Îro em bêhtir behsa Efrînê dikin. Îro me hez kir em ji we re behsa çandiniya li Efrînê bikin, zîraeta li Efrînê bikin. Îro bira Efrîn bi vî awayî be, behsa şer û binpêkirinê li Efrînê îro nakim. Grafîkeke din we ji me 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 ji we re amade kiriye meyweyên havînê li Efrînê çi mêwe ne. Efrîn bi herêma xwe yan jî bi çandiniya xwe gelekî zengîn e. Dema ku em behsa Efrînê dikin tenê zeytûn û zeyta Efrînê tê bîra xelkê lê ji xeynî zeyt û zeytûnên Efrînê tiştê din jî li Efrînê hene. Efrîn çiqasî fereh e yanî rûberê Efrînê herêma Efrînê çiqas e? 202775 hektar rûberê Efrînê ferehiya wê heye. Ji wê 127000 hektar bi kêrî çandiniyê tê yanî ji bo çandiniyê tê bikar anîn. 118648 hektar zevî erd li Efrînê bejî ye yanî ne avî ye lê çiqas avî ye 8352 hektar li Efrînê çandiniya avî lê tê kirin. 721 hezar darên henaran li Efrînê hene. Gelek yanî Efrîn. Gelek caran el vê derê dibînim ez vê ji we re bêjim. Mesela tu di bazarê re li derva derbas dibî dibêje ev henarê Sûrî ne, ew henar ne yê Sûrî ne. Ew henarên Efrînê ne tên Başûrê Kurdistanê. Çiqas e? Gelek in. 721 hezar darên henaran li Efrînê hene. 14,500 ton berhema henaran ya salane li Efrînê heye. Her wiha wekî din çi li Efrînê tê çandin? Ne tenê henar, zeytûn. Li Efrînê min behs me niha behs kir. Sêv têne çandin, qeysî yanî mişmiş têne çandin, xox li Efrînê têne çandin, tirî. Herêma Efrînê bi tiriya xwe, tirî bi tirî reş û spî û rengên din gelekî nas kiriye. Li Efrînê wekî din çi heye? Min got bîhok hene, hûn dibînin. Evane hemû berhemên sereke yên herêma Efrînê ne, ji ber wê yekê jî Efrîn bi çandiniya xwe gelekî dewlemend e. Çi li Efrînê kêm tê çandin? Ceh kêm tê çandin, genim kêm tê çandin, ceh û genim bêhtir li cem me tên çandin. Yani li ku derê? Li Kobanê û li herêma Hesekê tê çandin. Li kampên koçberan ên parêzgeha Idlibê ji ber germaya zêde, ji ber kêmbûna avê rewşa xelkê ku di konan de dimînin her ku diçe xerabtir dibe. Koçberek dibêje ew li gel şeş zarokên xwe di bin çadirekê de dimînin lê ji ber germê û ji ber nebûna avê êdî nikarin debara xwe di bin wê çadirê de bikin. Koçberekî din jî Her çiqasî ava wan kêm be jî ji bo zarokên xwe hênik bike çi dike? Avê bi ser wan de direşîne û dibêje tiştekî din tune ku ez pê zarokên xwe hênik bikim. Ne kehrebe heye, ne jî berade heye, ne jî merwehe, perwane hene. Li bakur û rojavayê Sûriyê bêhtirî milyon û nîvek koçber dijîn û di piraniya wan kampan de jî ji ber ku av tune xelk Tankêran avê peyda dikin, ew jî bi peran û ava tankêran nayê vexwarin. Kesên ku wê avê vexwin şiyar bin, nexweşî ji vexwarina ava tankêran çêdibe. Kampeke koçberan e li navçeya Kilê li bakurê Idliba Sûriyê. Emîne û her şeş zarokên xwe Li nav çadirekê ji ber pêla germê ya vê dawiyê û kêmbûna avê dinalin. Ez û her şeş zarokên xwe ji pêla germê ku ev çend roj e berdewam e dişewitin. Zarokên min ji ber germa dinalînin. Av têra me nake. Ku wan bişûm. Têra cilşûştinê jî nake. Rewşa me ji ber kêmbûna avê zêde xirab e. Her dem zarokên min galonên vala di destê wan de ne û li nava kampê li avê digerin. Mihemed Nasir jî li nav çadirê ji ber germa dijwar avê li serê zarokên xwe dike. Da ku hinekî bandora germê li ser wan sivik bike. Ne baweşîng û ne elektrîk li ba me hene. Navçeya me çiyayî ye, ne dar û ne tiştek. Pişka me rojane 35 lître av e, têra me nake. Divê zarok xwe bişon û cilan jî bişon. Ev av bi zorê têra vexwarin û çêkirina xwarinê dike. Ji sibehê ve tîna rojê dijwar e. Ne dar û ne sî, çiyayekî hişk û bêdar. Rêxistinên mirovî rojane bi rêya tankan avê li kampên navçeyê dabeş dikin. Li vê dawiyê bi hatina pêla germê pişka berê ya avê têra koçberan li nav çadiran nake. Em ji bo wan kampên li navçeyên çiyayî yên dûr avê dabîn dikin. Bi rastî rê asê ne, tenê teht spî ne. Dar nînin. Xelk ji ber kêmbûna avê dinalin. Heta berî hatina pêla germayê ev jî av kêm bû. Lê niha piştî hatina germê av qet têra xelkê nake. Li bakurê rojavayê Sûriyê zêdeyî 1,500,000 koçber li nav zêdeyî 1200 kampên bê serûber dijîn. Li gor tîma hevahengên bersivdana Sûriyê, rewşa zêdeyî 811 kampan ji ber nebûna avê xirab e ku tenê bi rêya tankan aveke kêm li wan tê belavkirin. Lolo Xan, Rûdaw.